ji destpêka gefên Tirkiye ji bo encamdana operasyoneke leşkerî li Rojavayê Kurdistanê û ragihandina Amerîka derbarî vekêşana hêzên xwe ji sînorê Rojavayê Kurdistanê lê Rojhilatî Feratê, Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî helwêsta xwe derbarî wê rewşê diyar kir. Îro sibeha jî Serok Mesûd Barzanî diryar û pela xwe ya sosyal medya Twitter de nameyek raserî Serokê Wîlayetên Yekgirtiyên Amerîka Donald Trump kir û têde got ku xwîna Kurdan pir ji çek û peran buhatir û binirxtir e. Serok Mesûd Barzanî di heman nameya xwe de ji Trump re got ku divê tu agadar be ku gelê Kurdistanê her dem daxwaza mafê xwe yê rewa kiriye û berevanî di ber de kiriye û pêşmergan efsaneya Daişê têk şikand û Kurd beşekî karîger bûn di hevpeymaniya dijî terorê de. Barzanî serbar kir ku xwîna Kurdan ji çek û pera pir buhatir e. Serok Mesûd Barzanî her wiha di destpêka vêxistina çiraya kesk ji aliyê Amerîka ve ji bo şerê Tirkiye li ser sînorê Kurdistana Sûriyê û di twîtekê de Serok Mesûd Barzanî dilgiraniya xwe ji pêşhateyên Kurdistana Sûriyeyên dawî diyar kir û got ku ew pêwendiyan bi hejmarek alî re encam didin û ew ê hemî hewlên xwe bidin da ku miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê raserî tu kare satên din nebe û garantiya wê yekê were kirin. Serok Barzanî her wiha daxwaz ji Wezîrê Derveyê Rûsyê kir ku roleke erênî ji bo parastina mafê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bibîne. Serok Mesûd Barzanî pêşwazî li Sergey Lavrov Wezîrê Derveyê Rûsyê kir beriya dirojan û di civînekê de dawî pêşhateyên navçeyê û rojhilata navîn got û bêşkirin û rewşa Sûriyê bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê yek ji tewerên giring yên civînê bû. Serok Barzanî di wê civînê de daxwaz ji Lavrov kir ku ji bo parastina mafê Kurdan Rojavayê Kurdistanê roleke erênî bibîne. Serok Mesûd Barzanî dilgiraniya xwe ji bo çarenivîsa gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nîşa da. Di civînekê de li gel balyozê Fransayê li Iraqê Serok Mesûd Barzanî dilgiraniya xwe li hember dawî pêşhateyên meydanî yên Rojavayê Kurdistanê û bi taybet li Rojhilatî Çemê Feratê nîşa da. Her wiha Serok Mesûd Barzanî û balyozê Fransayê dilgiraniya xwe ji egera gûrtirkirina kêşeyan û durustbûna nehametî û karesatan bi ser gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nîşa dan. Ji destpêka krîza Sûriyê ve Serok Mesûd Barzanî hevxemê gelê Kurd milletê Rojavayê Kurdistanê ye û ji bilî pêşwazî li pêlên derbideriyê yên Rojavayê Kurdistanê yên berê xwe dane Herêma Kurdistanê Serok bi xwe jî seredana wan kampa kir û piştevanî û hevxemiya xwe ji neşteciyên wan kampan re nîşa da. Her wiha ji wan re got ku ew li ser xaka xwe ne. Serok Barzanî her wiha berdewam daxwaz ji tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dikir ku bi yek alî bin û destê hev bernedin û hevbeşiyeke rasteqîne di rêvebirina deverê de bikin ta karibin mafê Kurdan bi dest bixînin û Kurd raserî karesata neyên mîna deverên dî li Sûriyê. Ji bo encamdana wê yekê Serok Mesûd Barzanî sê caran ew aliyên siyasî yên Kurdî yên Kurdên Rojavayê Kurdistanê civandin li Herêma Kurdistanê û rêkeftinên hewlêriyek û hewlêrdû di hokiyek li darxistin. Lê PYD pabendî bi wan rêkeftinan nekir û birjewendiyên Kurdayetiyê pêşçav negirtin û şerê aliyên siyasî û tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kirin ta gihişta astê revandin û sergonkirin û zindankirina xebatkarên Kurd yên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û partiyên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku ew tekaliya ku PYD rêvebiriya xwe pê ferz kir li Rojavayê Kurdistanê niha bo egera durustbûna şerê leşkerî li deverên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê. Şêrîn Kîlo.